Roj baş temaşevanên Rojava TV. Weke îroj dewleta Tirka dagirker Efrîn dagir kir. Ji xwe êrîşên li dijî Efrînê di bîstê çileya sala 2018 de dest pê kir bi 73 balafirên şer. Xelkên Efrînê û şervanên YPG û YPJ'ê berxwedaneke bê hempa li hemberî wê nîşan da. 58 rojan li hemberî hovîtiya dewleta Tirk û balafirên bê mirov bi çekên sivik berxwedanek bê hempa hat meşandin û li berxwedan. Di dawiyê de dagirkeriya Tirk Efrîn koçber kir. Bi hezaran xelkên wê yên resen bi darê zorê da koçberkirin. Xelkê Efrînê jî nexwestin dûrî cih û warên xwe herin. Li herêmê man. Li Şehba di kampên derbideriyê de her wiha malên nîvwêrankirî de mane. Heta roja me ya îro jî siyasetên dewleta Tirk ên qirêj û sûcên dermirovî li dijî şêniyên resen ên ku li Efrînê mane ku 25 sedî derbas nakin û xwezaya Efrînê pêk tîne, guhertina demografî li Efrînê dimeşîne. Mîtîng komelgehên mîtîngeriyê ava dike û li şûna xelkên resenên Efrînê çeteyên xwe lê bicih dike. Li aliyekî din hikûmeta Şamê alîkariya dewleta Tirk dike û dorpêçê li ser kantona Şehba ferz dike. Kantona Şehba yên ku nîvê wan koçberên Efrînê ne. Li aliyekî din dewleta Tirk rojane êrişî kantona Şehba jî dike. Herî dawî diho dewleta Tirk êrişî gundê Bêlûniyê yê Şehba kir. Di encam de welatiyek şehîd bû yek jî birîndar bû. Derbarê salvegera şeşan a dagirkirina Efrînê em bi bernameyeke taybet li pêşberî we ne. Mêvanê me di vê bernameyê de li stûdyo Ebûd Mixso Serokê Yekîtiya Rewşenbîran bi me re amade ye û tu bi xêrê hatî birêz Ebûd. Xêrdar bi nav xêrê de bi. Hevserok im ne serok. Spas dikim bibûrîn. Her wiha ji Şehba birêya Skypeê Mihemed Neso endamê Dîwana Meclisa Gelan a Efrîn û Şehba birêya Skypeê beşdarî vê bernameya taybet dibe. Birêz Mihemed hûn jî bi xêr hatin vê bernameya taybet. Belê xuyayê birêz Mihemed niha ne amade ye. Em ê bernama xwe ji stûdyo ji gel Ebûd Mixso hevserokê Yekîtiya Rewşenbîran a Cizîrê dest pê bikin. Birêz Ebûd ger em ji armancên dewleta Tirk û destpêkirina êrîşên li dijî Efrînê dest pê bikin, armanca wê çi bû? Giringiya Efrîn çi bû da ku bû hedefa dagirkeriya Tirk? Gelek spas. Ji xwe piştî şeş sal ku di ser dagirkirina Efrînê re dibe, dirê derbas dibe şeş sal hovîtî, şeş sal binpêkirina mafê mirova, şeş sal nirxê mirovatiyê, şeş sal çi tiştê herî xerab di dinyayê de yê ku mirov tehemilna ku qebûl nake di Efrînê de dibe. Bi her hêza xwe em van kiryarên çeteyên dewleta Tirk û dewleta Tirk em şermezar dikin. Efrîn çima Efrîn yanî? Mirov vê pirsê di mejiyê xwe de, di dilê xwe de, ber çavê xwe de derbas bike. Efrîn yek ji hemû alî de yek jî Kurdê resenî paqij sade Kurd bûn. Yanî hejmara Kurdê gilwê derê 195% re ew sade Kurd bûn. Ya di diwa Efrîn bi xaknîgariya xwe, bi zengînbûna xwe, bi hêza xwe, bi wêjeya xwe, bi çanda xwe, bi girêdana xwe ji hemû alî de Efrîn zengîn e. Heta bi aboriya xwe, bi zeytûnê xwe, bi dar û daristanên xwe zengînbûna Efrîn tiştekî cuda ye. Ya sisiya ew planên dewleta Tirkî ku di mîsaqa milî de ji demê kevin û heta roja îro, demê Sykes-Picot û heta roja îro ku Heleb û Mûsil di mîsaqê wan de ne. Heta roja îro jî di wê sebeta wan de, di wê sindoqa wan de ji Heleb heta Mûsil. Ew jî yek ji daxwazê wan ku Efrînî bê dagirkirin têkeve destê wan de yanî tiştek namîne ji Helebê re. Ji bo vêna jî dewleta Tirk dixwest bi vî rengî Efrîn tevlî Tirkî bike. Niha jî sînor nadatîne, sînorên ku wek yekî bêje û Efrîn ebedî ma ji me re. Bi vî rengî dewleta Tirk nêzîkayê dibe. Mînakê ku em bînin meselen Lîwa Eskenderona Sûrî derî navê jî hat guhertin beriya sedsalekî navê jî hat guhertin kirin calikî bû Antakya û dema dawî jî kirin Hatay. Îro jî Efrîn girêdayî Hatayê kirine wîlayeta wê na. Ji bo vê na dixwazin Efrîn bibe bajarokekî biçûk ji wîlayeta Hatayê. Yanî ermanc tevlîbûna Efrîn ji erdê Tirkarê. Yanî ev xaka me ye ev ev. Ê me ne. Ya di perçekirina Kurda, tunekirina Kurda, koçberkirina Kurda ji bo tiştekî Kurda di Efrînê neyêlin. Ji ber yekîtiyekê Kurdî li Efrînê pir bihêz hebû û ya di jî hêza berxwedaniyê li cem miletê Efrîn Got serî ti carî neditewand, ne ji kevindê û ne heta roja îro. Ji xwe berî sedsalekî, nodsalekî jî dîsa jî di planên dewleta Tirk hebû ku Efrîn dîsa jî tevlî xaka Tirkiyê bike. Lê ew plan jî neçûn serî, çima ku berxwedana miletê Efrînê li hember wan plana bi şêwazekî pir mezin ew plan şikand. Ji bo vêna jî Efrîn yanî wê armanca herî mezin bi ji bo yê Tirka ku tevlî bi û armanca herî mezin bi ji bo yê Kurda jî. Birêz Ebûd te behs kir got sedsala berê de jî hewl hebû ku Efrîn bê dagirkirin. Belê. Ew hewldan çawa têk çûn û çima taybet 2018 hat dagirkirin? Niha ev li ser plana dimîne. Terî dewletên navnetewî hene û herêm giş Rojhilata Navîn û ji xwe em jî xelkê Sûrî ne, Sûrî jî yek ji Rojhilata Navî ye. Plana ê demê berê de ew dewletên xwedîhêz hîn di şerê cîhanî de bûn, qels bûn, lewaz bûn. Ew dibêje piştî Sykes-Picot ku Kurdistanê kirin çar perçe di navbêna Sykes-Picot û û yê Rûsî de di wê şexê de bû çar perçe. Yek ji wan beşa in û piştî demekê wek îro em dibêjin Lozan xelas bûne, sedsaliya Lozan xelas bû. Yanî ji niha û pênc şeş sala, pênc sal, şeş sal heta sala 2030 wê gelek pîlan pêk bên. Niha hazirî dibin ji wan pîlana re. Ji ber îro em di qonaxekê re derbas dibin, qonaxekê pir girîng e, hesas e heta dawiyê. Îro li ser tawla û li bin tawla û li pişt perdeyê reş û li pêşiya perda rûniştinên pir mezin hene. Gî ji bo çi ye? Ji bo pîlanên Rojhilata Navîn bê danîn, ên Kurda jî yek jê ye. Efrîn jî di wê demê de ew dewletên xwedî hêz ne di wê hêza xwe de bûn. Ji bo vê na jî ev yek û ya di berxwedana miletê Efrînê û girêdana wan bi Sûrî re, girêdana xwe wek kesayetên welatparêzê Sûrî dan xuyakirin. Ji bo vê na jî ew pîlan pêk çû. Lê 2018 de. Kî serkêşiya vê yekê dike? Ê ana ya ê wê demê. Ji wê demê heta niha. Niha niha em behsa niha bikin. Ana ê îro go Efrîn dan kî bûn? Yanî ji xwe ji Ferat û wir de hûn dizanin Ezazê Efrîn e. Cerablus e Ezazê Efrîn e. Û ji xwe Feratê vir de dibin ew sî û sîwana Amerîkana de bûn. Ew dibin sîwana Rûsa de bûn. Rûsa mixabin bêbextî bi Kurda kiriye ne ji roja îro de. Yanî eva dîrokê nivîsandî ne ez dibêjim. Dîrokê nivîsandî. Yanî ji hezara sala 1639 de dema peymana Qesirşêrîn hat lidarxistin bi destê Rûsa bû. Ji xwe ji ew şerê Çaldîranê ji 1514 de ku dest pê kir heta ew peyman hat lidarxistin ew destê Rûsa di wêna de bû ku Kurdistan bikin du perçe di navbêna Osmanliya û Sefewiya de. Piştî Sykes-Picot jî Dîsa jî destê Rûsatê de bû bi Sykes re û bi Biko re. Ew navîna Razonov bû tiştekî wilo bû nema tê bîra min 100%. Ji xwe di a Şêx Seîd de, a Ehsan Nûrî Paşa de derî li ber wan a girtin. Dîsa jî armanca wê tim Kurda tune bike. Kurdistana zor got ku di dema Lenîn de hat avakirin û û di bîst û çara de û piştî Stalîn hat ew jî tune kirin got divê çênabe Kurd bibin tiştek. Çima? Pîla dan û stendinê Tirka û Rûsa bi hevdû re di asteke pir bilind de bû. Wê çaxê Kemal Ataturk ne jî Komara a Cumhuriya Tirkiyê ne ava kiribû tê di 23 ya 24 de hat avakirin. Ji bo vêna jî dixwestin Rûsa dixwest Tirkiyê bi ber xwe dibîne. Ê hêza Tirkî û firebûna Tirkî û a Kurda li cem xwe dixistin mêzînê de ino mesleheyê wan bi Tirka re ê bêtir in. Ji bo vêna jî Rûsa Ew pîlan dane meşandin ji wê demê heta tu bikê Cumhuriya Mahabad, ma kê Cumhuriya Mahabad xist? Dîsa jî Rûs bûn, pîlanê Rûsa bûn. Ma kê piştî ku Cumhuriya Mahabad ket, ma kê Berzanî li Rûsa wilo ew teng kir û cîkî asê diştin wek tu bî îqame cebriyê, mane ew dîsa jî Rûsa bû. Heta ev pîlana dawî ku bû li Efrînê û divê Kurd nebin tiştek. Armancek ji armancên Rûsan û Kurd nebin tiştek. Eva rastiyek eva ya. Ji bo vêna jî Bi tirka re dîsa jî rûniştin, bi estana re û di li pişt perda bi hevdû rûniştin. Got hûn ê Xûta vala bikin û ew çeteyê Xûta tev de. Em ê wana bînin Efrîn, em ê Efrîn radestî we bikin. Ev çeteyana, ev ke fesailê museleh ê çekdar ji Xûta vala kirin û radestî paytexta Sûrî Şamê kirin. Pev guhertin çêbû. Pev guhertin, pev guhertinek çêbû. Eva ya ev di dinyayê gişî de hatî naskirin yanî û êrîş danîn ser Efrînê ji xwe ne 72 balafir bûn, ne heftê. Ser sedî re bû, firza em bêjin heftê, ser sedî re bû. Yanî roja ku dest pê kir di meha yekê de êrîşên pir mezin bûn yanî tiştekî dûrî nirxê mirovahiyê bû. Lê bera ew ezmana ya girtî ba, heger ew ezman girtî ba ne 58 roja, wê 58 meha jî wê ber xwe da biba û miletê Efrînê wê li ber xwe bida û û bi hêzek wek hêza Tirka ku ya di duwayê di NATO de piştî Amerîkayê miletek bi wan çekê xwe yê sivik bi îrada xwe bi vîna xwe bi bîr û baweriya xwe bi girêdana xwe bi Efrînê re miletê Efrîn çi yê miletê Efrîn dema ku tê bîra min yanî min dişopandin dema şer de roj bi roj min dişopand û min nivîsand jî dema miletê Efrînê ji ji di çiyayê Ehlam re derbas dibûn û pişta xwe da Efrîn Rihê Efrîniya ji laşê wan dihat kişandin. Rihê wan dihat kişandin. Ji bo vêna jî girêdana miletê Efrîn bi dar û daristanê Efrînê, bi çanda Efrînê, bi xaka Efrînê, bi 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 her tiştê Efrîn, bi bi avê wê, bi kaniyê wê, bi çemê wê, bi çiyayê wê na bi kurmê, çiyayê kurmê, ji her tiştê xwe vê miletê Efrîn pir pê ve girêdayî. Belê. Yanî pişta Kurdayî. Belê. Birêz Ebûd te behsa berxwedana xelkê Efrînê ya 58 roja kir. Wek em dizanin xelkên Kobanê jî Bi xelkê Efrînê re berxwedanî kirin û bi qeflan piştgirî didan Efrînê. Ji bo ku em vê helwestê cî nas bikin peyamnêrê me li Kobanê ye em berê xwe bidinê. Belê temaşevanên me di vê bernameyê de wê peyamnêrê me Serkeft Hisên ji Kobanê beşdar bi wek em tev de dizanin ku xelkên Kobanê bi qeflan kom dibûn û piştgirî didan berxwedana xelkên Efrînê ku 58 rojan dewam kir. Ji bo em helwesta wan ya niha nas bikin Peyamnêrê me Serkeft Hisên ji Kobanê beşdarî vê bernameyê dibe. Serkeft dema te baş be, ji xwe wek her kes dizane xelkên Kobanê çiqasî bi piştgiriya berxwedana Efrîniyan kirin û heta roja îro jî piştgiriya wana qels nebûye û hên jî berdewam e. Îro jî li Kobanê çalakî tê lidarxistin. Xelkê Kobanê çi peyaman nîşan didin? Helwestê wan di salvegera şeşan a dagirkirina Efrînê de çi ne? Hûn bi me re parve bikin, kerem bikin. Berê Nûvîn Dembaş silav û rêz beriya niha bi şeş salan piştî berxwedana 58 rojan bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve bi awayekî hovane hate dagirkirin. Ji wê demê ve ji hejdê Adara sala 2018 an ve û ta niha bê guman gelê Kurd û tevahiya gelê Kurdistanê ji bona rizgarkirina Efrînê di her kêlî û henaseyên xwe de berxwedaniyeke bêhempa dimeşînin. Weke ku em tev dizanin di dema berxwedana serdemê ya ku li Efrînê dihate qewimandin de em tev zanin xelkê Kobanê û bi giştî xelkê Rojavayê Kurdistanê weke xelkê parçeyên din yên Kurdistanê bi awayekî seferber di heman demê de bî ku sînoran nas bikin, bî ku tang û topan nas Hawara Efrînê ve çûn. Ew şandên ku ji kantona Cizîrê di heman demê de ji Şengal û ji Başûrê Kurdistanê, gelek deverên cîhanê ku dihatin ji bo ku ew qefleyên girseyî ku biçin Efrînê, dihatin li vê derê li qada Jina Azad ev qada li pişta me kom dibûn, di heman demê de tekezî. Ku tê Efrîn bi tenê nemîne. Piştî derbasbûna şeş salan îro dîsa bi wê coş û bi wê heyecanê û bi wê rizgarkirina herêmên dagirkirî di saet yanzdehan de dê dîsa gelê Kobanê bi awayekî rihê tolhildanê berê xwe bidin li vê qadê li ev qada jina azad niha li pişt me xuya dike weke ku hûn jî dibînin tevî rewşa hewayê zêde neguncav e tevî barana dijwar Lê dîsa xelkê temamên em bibêjin navçeyên kantona Firatê ji Eyn Îsa, Çelebî ji Sirrînê, her wisa şêliyên bajarê Kobanî û 366 gundên wê anha di van kêliyan de berê xwe didin qada jina azad da ku beşdariyê di xwepêşandana girseyî ya saet yanzdehan de bikin. Ji bûna ku em zêdetir li ser mijarê rawestin ha birêz Bekir Hecî Îs hevserokê Meclisa Cîbicîkar ya Kantona Firatê li gel me ye. Belê birêz Dembaş spas ji bo vê derfetê. Bê guman. Piştî berxwedana destaneyî ya 58 rojan Efrîn hate dagirkirin. Aslinde em bibêjin dewleta Tirk a dagirker û bi serkêşiya desthilata faşîst ya AKP-MHP di şexsê Efrîna Rojavayê Kurdistanê de xwestin siyaset û planekê çawa di Rojhilata Navîn de birêsin û bidin meşandin. Silav û rêz Ferhan Hacı Îsa. Erê ne Bekir Hacı Îsa. Erê tamam. Yanî bi rastî Efrîn ew e yanî qedera miletê Kurd e yanî. Efrîn qedera miletê Sûriyê ye yanî. Efrîn azad e yanî. Yanî ji bo wê jî yanî kiryarên ku li Efrînê hatine kirin dixwazin vê qederê têk bibin. Yanî dixwazin miletê Kurd, miletê Sûriyê şehrestaniya ku li Mezopotamya bi hatî çêkirin di rengê xwezaya Efrînê de a herî bedew û çeleng cineta Xwedê li ser rûyê erdê Efrîn ew e yanî. Bi rastî Efrîn û herêmên Bakurê Rojhilatê Sûrî Ya gelê Kurdistan, gelê Kurd ê ku şoreşa nozdehî Tîrmehê berdewamiya serhildana Qamişlo, berdewamiya liv û tevgera gelê Sûrî ya 2011 Efrîn nimûnake yanî herî bi bandor, herî bi nasnama xwe berve proja ku karibin. Belê temaşevanên me xuya ye ji ber rewşa înternetê têkilî li gel hevkarê me Serkeft Hesen hate Serkeft Hisên hate birîn. Careke bidin di nava bernamê de em ê hewl bidin li Serkeft vegerin. Xuya wa dîsa Serkeft mere ye. Ji xwe mêvanê Serkeft jî heye. Em ê bi awayekî rasterast careke din berê xwe bidin Kobanê. Demê ku Îtîfaqiya Modris mecbûrî îmza wê dike wek dest ji ber xwe bera dide, îstîslam dibe bi erebî tê gotin. Îca Ataturk xwest di 1920 an de mîsaqa milî û komcivîna li Enqerê û nizam da ku kanibe dewleta Osmanî wek berê vegerandin bide. Ji xwe ew yanî xewn û xeyala ê bi vî rengî bû yanî di 1920 an de. Sûrî de wek xwe firsend dîtin ku kanibin destê xwe derbasî hundirê krîzê bikin, yek jê krîz krîza Sûrî gor ku ew dixwazin bi rê ve bibin, ya duduyan hêviyên û xeyalên xelkê Sûrî ji bo Sûriyeke aram, Sûriyeke aşitiyane, Sûriyeke hevbeş, Sûriyeke her pêkhatiyên di hundir Sûrî de bi hevdu re jiyan bikin, di hundir projakî netewî di netewiya ya Sûrî netewiya ya bi fels û bi felsefa ya ku tê naskirin netewa demokratîk li hemberî modêla ya ku dewletên çavsor û dagîrker û dixwazin pêş de bidin yanî îro ev proje li hemberî hev dine heqîqeten yanî Efrîn qurban Jê ye û ez bawer dikim Efrîn wê yanî bi berxwedanî ku tên kirin, serhildana ku ku şerê ku 58 riyan ew berxwedana rastî hemdemî bû yanî her kes demê em wê dişopînin qehremaniya gelê Efrînê, qehremaniya gelê Bakurî Rojhilatê Sûriyê, qehremaniya gelê Kobanî, Qamişlo hema derbasî hundir Kurdistanê dibî, derbasî hundir gelê Sûriyê dibî. Efrîn remz û nîşana wê qehremanî ye. Em di wê bawerî de ne yanî ev projeyê ku natiye kirin, ev guherandinên demografî, ew nêzikbûnê hovane li ser gelê Efrînê yê bi rengekî herî zor û zehmet Efrîna me tê de jiyan dike. Ez bawer dikim wê di heman wextê de hêzên parastina Efrînê, hêzên rizgariya Efrînê, QSD, YPG, YPJ, gelê Kurd, gelê Sûrî, Ez bawer dikim wê bi yek helwest wê kanibin Efrînê ji hundir vê krîzê derxin, ji hundir vê reşeya tariya hezarê salan ku xwestin bi serê Efrînê de par mesela Newroza şahiya Newrozê sê çar ciwanên Kurd li wê derê xwestin ku Newroza xwe bi agirê Newrozê yê azad, agirê Kawayê Hesinkar û Kawayê Hemdemî Mazlûm Dogan pêk bînin hatin qetilkirin. Yanî berî sê çar rojan dîsa Xalidê Ehmedê Medê bi destî kiryarên çeteyên girêdayê dewleta Tirk. Hate kuştin. Rastî tiştê ku li Efrînê dibe ne kesanetî ye, ne şexsiyet e, rejîmek e, sîstemek e. Dixwazin di şexsê Efrînê de miletê Sûriyê têk bibin. Projeya ku îro li Bakur Rojhilatê Sûriyê tê kirinê di şexsê Efrînê de, di şexsê Kobanê de bi taybet li Efrîna me rengîn dixwazin wê projeyê têk bibin. Esas ve ye yanî. Ez di wê bawerî de me. Em wek xelkê Bakur û Rojhilatê Sûrî, em wek Rêveberiya Xweser, em wek gelê Sûrî bi tevahî wê ev kiryar wê têk herin û ew miletê me têk kirin, ez bawer dikim wê negê encamê ku ew daxwazin yanî bercewendiyê xwe û projeyê ku etrafê Soçî û Stana û dixwazin vê meseleyê birevin, bawer dikim bi vê berxwedaniya ku niha îro tê kirin, bi vê hest û helwestê xelkê me em ê wê projeyê têk bibin yanî. Taybet wek rêveberiya xweser peyama we taybet wisa em awayekî kûr nas bikin, şeş sal di ser dagirkirina Efrînê re derbas dibin. Wek rêveberiya xweser ji îro û şin ve ji bo rizgarkirina Efrînê û giştî herêmên Rojavayê Kurdistanê yên ku hatine dagirkirin ew ê ji îro û şin ve, ji vê kêliyê û şin ve têkoşîn û berxwedaneke çawa were meşandin. Di heman demê de daxwaz û bangewaziyên we yên ji pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ên ku xwe li dora projeya Netewa Demokratîk kom kirine û civandin. Bê guman em wek Rêveberiya Xweser erkekî me yê dîrokî ye, yanî erkekî ser milê me ye, erkekî exlaqî ye, însanî ye, siyasî ye ku ev deverên hatin dagirkerin di aliyê dewleta Tirk û çeteyên wê de girêdayî. Ji bo vê jî rastî em amadekariyê me, liv û tevgera me di hundirî aliyekî avakirin, lêkirin, di aliyekî rizgarkirin, di aliyekî qerar û îrada xelkê me li Efrînê û li hemû deverên ku îro hatî dagirkirin yanî ji Cerablusê de vê keve heta Serêkaniyê heya Girê Spî heya ew deverên ku îro Yarên kirêt û gemar tê de tên meşandin, ev erkekî dîrokî ye li ser milê me wek siyasetmedar, wek rêveberiya xweser, wek xelkê Sûrî bi tevahî em ê kanibin li kêleka gel bin nav û dengê xwe, nav û dengê xelkê Efrînê, kiryarên ku îro yanî îro em bê saziyên eleqdar ê Girêdayî bi mafê mirovan roj bi roj perde li ber çavê wan jî tê vekirin, açixî tê çêkirin, çawa ku kiryarên yanî Human Rights Watch berî demekê ku ev qerarê xwe derxistin, ev ya gî ji valatiyakê nehatiye, ji kar û xebatekê hatiye kirî. Ez bawer dikim ser wê em ê kanibin lêkin, em ê kanibin bîtir hêzên rizgariya Efrînê kanibin bîtir pêş de herê, di heman wextê de gelê Sûrî Êdî ew jî giştî biryara xwe ye ku ev kiryarên li dewleta Tirk û etrafê Sûdçiyê û Êran e û Rûsye û nizam kî ye, ew jî di wê bawerî de ne êdî vana li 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 berjewendiyê xwe digerin, li rêveberiya krîza Sûriyê digerin, ne ji bo çareserkirina krîza Sûrî. Ji bo wê jî ez di wê bawerî de me yanî hemû beşên alîgir Di hundir dinyayê de, di hundir Sûriyê de, di hundir xelkê Kurdistan û Kurd de em ê kanibin vê merhela herî tarî derbasî merhela ne navendî, Sûriyeke demokrat, Sûriyeke ku her kes tê de wek xwe jiyan bike, hemû pêkhatiyên Sûrî, ew fîtne û durûtiya ku dewletan dixwestin li vir çandin bidin ya rejîma Şamê dixwestin. Meseleyê çêbikin fîtneyê bi wî rengî êdî têk darê. Li Swêda îro deng bilind dibin, li li Rojavayî Firatê deng bilind dibin ji bo projeyeke netewî Sûrî, ji bo aramiya xelkê Sûrî da ku destwerdanên dewletên derve werin têkbirin. Ez bawer dikim projeyakî wek daxwaza ku Rêveberiya Xweser bi rê ve birî, wek Meclîsa Sûriya Demokratî di hundir liv û tevgereke siyasî ji bo xelkê Sûrî Tevahî kanibin li ser masakê çareseriya ji bo xelkê Sûrî, çareseriya ji bo pêşeroja Sûrî, çareserî ji bo têkbirina kiryarên dewletên yê ku destwerdan li hundir Sûrî de û yê ku erd û erdnîgariya Sûrî dagir kirine. Ez di wê bawerî de me serkeftin ya xelkê me ye, serkeftin ya hêviyên û umdiyên miletê me yî Sûrî ye, berve Sûriyeke ne navendî demokrat wê pêş ve herê. Belê gelekî spas dikim, spas bo vê derfetê. Belê Nûrîn ji xwe weke te jî dîtî ev jî peyam bû û helwesta rêveberiya. Xweser e di şeşemîn salvegera dagirkirina Efrînê de ew careke din tekeziyê li ser wê yekê dikin ku heta rizgarkirina herêmên dagirkirî ew ê her tem di nava hewldanan de bin û agirê têkoşîna ku di 19 Tîrmehê li bajarê Koban de hatî geşkirin ew ê bikin wesîleya wê yekê ku bajarê Efrînê were rizgarkirin. Bê guman li gorî agahiyên ku me bi dest xistine anha di van kêliyan de qefle bi qefle şêniyên kantona Firatê ji bûna em bibêjin şermezarkirina şeşemîn salvegera dagirkirina bajarê Efrînê hêdî hêdî berê xwe didin qada jina azad. Di saet yanzdehan de ev qada ku li pişta me xuya dike tevî rewşa hewayê ya dijwar weke ku hûn jî li pişt me dibînin di dîmenan de baraneke dijwar heye lê dîsa dê gelê Kobanê tekeziyê li ser wê yekê bike ku Efrîn û Kobanê her du yek in, Kurdistan yek e, heta rizgarkirina Efrînê ew ê têbikoşin û li ber xwe bidin. Belê gelek spas hevkarê me Serkeft Tehsên ji Kobanê hûn beşdarî vê bernameya taybet bûn û spas ji bo mêvanê ku bi te re amade bû. Belê temaşevanên me em ê berê xwe bidin kantona Şehba. Ji wê derê Mihemed Neso endama Dîwana Meclisa Gelan a Demokratîk a Efrîn û Şehba bi rêya Skypeê beşdarî vê bernameya me ya taybet dibe. Birêz Mihemed dema we baş bin ji xwe şeş sal di ser dagirkirina Efrînê re derbas dibin û heta niha sûcên herî qirêj li Efrînê pêk tên. Ger em behsa sûcên dewleta Tirk a dagirker li Efrînê bikin di nava salekê de em dikarin çi bêjin? Destpêkê silav û rêz ji we re û ji hemû temaşevanan hêja re. Û em hemû şehîdên xwe yî serdemê qonaxa yekemîn, duyemîn de em bi bîr tînin. Ji bo ev roj bi rastî rojekî yanî rojekî gelekî bi êş bû, rojekî reş bû ji bo me, ji bo dagirkirinê Efrînê. Dewleta Tirk û hevkariyên wê hemî çeteyên di hundir Sûriyê de hemî top kirin û ji bo dagirkirinê Efrînê bi kar anîn. Bi rastî yanê ji roja Efrîn hatiye dagirkirin heta roja hîro jî rojene yanê Efrîn Efrîn qêrîn wê û hewarê wê ji bo Xelaskirinê wê ji bin vê hovîtê, vê dewletê û vê kesin çete hîro yanî hemû kiryarên dij mirovahiyê di Efrînê de tên meşandin. Rojane, rojane yanî îxtîtaf, îxtîsab her tiştekî di derheqê miletê me yê Efrînê ê li wê derê mayî yanî ê di hundir Efrînê de mayî û ê derketiye hîro li Şehba û hin belav bûne jî ji bo yanî ev milet bi sedhezaran jî derket ji Efrînê ne yanî di bin dextê sîlehê herî hov de derket ev mileta û qismek vegerî û qismek jî di wê derê de ma bi rastî êşin mezin yanî çi li ser erdnîgariyê Birêz Mihemed Neso ger tu dengê min dikî te behs kir ku hin kes vegeriyane Efrînê. Rewşa wan kesan li Efrînê çi ye? Çi siyaset li ser serê wan tê meşandin? Ev bi rastî siyasetên pir qirêj li ser wan tên meşandin. Ev jî bi çi rengî hatin yanî vegerîn bi destî vê cemaetê ENKS'ê yanî digotin werin Efrînê de tiştin neye, aramî ye. Hûn ê vegerin ser axê xwe, ser milkê xwe, lê feqet vegerîn ne wek bi wan re hatiye parvekirin û bi wan re hatiye gotin. Hemî çi pere bi wan re hene ji wan kişandin, rojane li tehqîqa û li girtîgehên wan dane û di bin îşkencê re derbas dibin. Yanî hovîtîkê herî wehşî tê meşandin li ser wê kesna. Yanî em tekîlê me bi wan re hene. Bi rastî yanî di dîrokê de tu wehşiyet bi vê rengî, bi vê exlaqî, bi vê şêwazî hîn caran nebûye. Xasten niha em di salê 21an de ne, qernê 21an de yanî hîro em dibînin wehşiyetekî pir mezin û li pêş çavê dinyayê hemî jî yanî ev Întiyakna li ser gelê Efrîn û li ser Efrînê jî tê meşandin, lê ema hemî jî bêdeng in. Yanê demê bêdengî ji navnetewî jî yanê em dibînin bi rastî yanê menet û bêdengî wan jî erêkirina dagirkirinê Efrînê. Yanî dabû wana ji wan re erê kiribû. Li ser vê esasî jî hîra em dibînin yanî êşekî bi rastî pir mezin e. Rojane ev êş tê tikrarkirin yanî me dît. Ji xwe armanca dewleta Tirk a sereke guhertina demografî ye. Gelo amarên fermî di dest we de hene bê heta niha çiqase çete li Efrînê hatine bicihkirin û çend komeleyên mîtîngeriyê hatine avakirin? Û kî piştgiriya dewleta Tirk di vê yekê dike? Yanî piştgiriya dewleta Tirk ê yekemîn zatrê dewletê Rûsî bû, Îran bû jî, nîzam jî di nav wê pêlanê de bû. Yanî xwestin Efrînê dagir bikin bi rastî yanî bi vê hêzina hemiya û heta ez kanim bibêm hêzê yanî NATO jî yanî çavê xwe damrand ji dagirkirinê Efrîn re ji bo Tirkiyê ji ber Tirkiyê yanî endamek di Hilf NATO de ye îro vê tiştî dike vê destdirêjî li ser axê Sûrê û li ser gelê Sûrê bi taybet li ser gelê Kurd yanî ev pêlan tê meşandin ji ber di hundir Efrînê de yanî me dît berî Efrîn were dagirkirin Efrîn di hemû mecala de pêş ket di milî yanî wek dibên nehdak umranî Nehdakî îqtîsadî, nehdak nehdakî civakî, di di sînaî, di her milekî de Efrînê bi pêş ket û ew fikr û felsefê xweseriya demokratîk di wê derê de hate avakirin. Belê. Birêz Mihemed ez dixwazim vê yekê nas bikim. Te behsa planan kir. Gelo wê çawa ev plan têk biçin di sala şeşan a dagirkirina Efrînê de? Rast e. Ev şeş sal in derbas bûye li ser dagirkirinê Efrînê re. Yanî ev pêlan çawa ê derbas bibe? Ev pêlan bi rastî yanî hinekî me me jî dersin girtin di hundir Efrînê de demê hêrişî ser me kirin bi çi hoviyetê bi hemû sîlehên xwe yanî li ser Efrînê bi kar anîn, heger li hember dewletekê ew sîlehna bi kar banîna bi rastî ew dewleta ê xerab ba. Lê kêmasiyê me jî hebûn, nuqtûd me yî zeîf jî hebûn, me jî ji xwe re esas û ders girt. Lê feqet tiştî ji me tê xwestin niha em ê çawa em ê Efrînê îro em dibînin rojane binpêkirin, hovîtî, wehşet, Wehşiyet, kuştin yanê kuştinê vê zarokê bi dawî Ehmed û du Ehmed re yekî dîtirê jî yanê bi kêra lê xistin. Ev ê çi were xwestin ji me hemî ya. Yanê ji Kurda bi giştî yanê hîro Her însanek dibê ez kurd im, ez welatparêz im, wê rihê kurdiyetiyê vê re heye, yanî hîro Efrîn dinale, qêrî dike, hawar dike. Yanî hemî hîro em yekîtiyê xwe xurt bikin. Yanî yekbûnê gelê kurd heger bi rastî çê bibe, yanî kurd û Kurdistan ê zû jî rizgar bibe. Ev heqîqeteke waqi'ek e. Em derdorî xwe re vê xweserî xwe, vê projeyê netewa demokratîk em xurt bikin. Bi hemû pêkhatiyê derdorî xwe re em xurt bikin. Em ê kanibin Efrînê xwe jî û alanên dîtirê jî ê hatinî dagirkirin ji qêbelê dewletê Tirkiye hemî werin rizgarkirin. Heta bi rejîmê re ya na rejîm jî. Rejîm jî ketiye yanê qefesekê û tengasîkî pir mezin nefesê xwe yî dawiyê dikişîne. Yanê hinekî bi rejîmê re jî hewldanin siyasî tekîlî werin çêkirin ji bo rêzgarkirin ne bes bo yê Efrînê ji bo hemû alan hatinî dagirkirin ji qîbelê dewletê Tirkiyê. Yanî dewletê Tirkiyê dewletekî wehşî û hovene û dijmantî dixwaze wê îtîfaqiyê milî pêk wîne. Yanî ji Efrîn, ji Heleb de bikir heta Mûsilê dixwaze dagir bike. Hedef û armancê dewletê Tirkiyê ev tişt e yanî. Dixwaze pêk wîne yanî. Ev dewlet yanî. Belê em ê berê xwe bidin mêvanê xwe yê li stûdyo careke din birêz Ebûd Mixso, birêz Mihemed Nehso behsa kuştina zarokê bi navê Ehmed Memo yê sêzdeh mehê hate kuştin û li wî avêtin bîrekê li gundê Tilislorê. Gelo kiryarên dewleta Tirk li dijî zarokan û li dijî şêniyên Efrînê wek em dizanin di meha Adarê di taybet beriya Newrozê tên çi wateyê? Ji bîra me neçû ku sala borî jî di şeva Newrozê de li Cindirêsê heman kiryar hat kirin ku çar Ciwanan li ser banê mala xwe agirê Newrozê vê xistibûn da ku Newroza xwe pîroz bikin, bi rengekî hovane hatin kuştin. Armanca dewleta Tirk ji van sûc û kiryaran taybet di meha Adarê de çi ye? Dixwazin çi peyamê bidin? Niha dewleta Tirk ne tenê ji bo meha Adarê, çi boneyek, munasebak hebe ya Kurda bi ku rojek serkeftinê bi yan rojeke berxwedanê bi ya rojeke hebûnê bi yan rojeke parastina nirxên Kurda bi, dewleta Tirk di wê rojê de mînakê ku em bînin gava ku 15 tebaxê nêzîk dibe dewleta Tirk êrîşa datînê dibêje çiqasî we gav avêtin ez ê li hember we ez ê we biçewisînim ez ê we tune bikim. Di bîranînê sala de yanî çi bûyerê ku hebin bi vî rengî dewleta Tirk nêzî dibe. Lê ez a zaroka ne tenê zarok. Yanî ev zarok tiştekî hat eşkerekirin yanî. Lê ka were la em jinên Kurdî ku li Efrînê bînin bîra xwe ku çi bi serê wan hatê. Ma ne her êvar ra jin bi destê keçê Kurda û jinê Kurda digirin wan dibin serê sibaha wan wan davêjin devê deriyê wan a bi rengekî hovane dûrî nirxê mirovahiyê tu wan jina nas nake. Yanî însaniyet li kû însaniyet? Yanî kesê ku dibêjin wala Efrîn rewa ye ji cê ku rêveberiya xweser ew lê ne yanî çêtir e. Yanî ev ê bêbextî. Ev bêbextî jî ji ku derdikeve? Mixabin û sed mixabin ji me Kurda bi xwe derdikevin. Kesên hene ku navê kurdiyetê li xwe dikin, cilê kurdiyetê li xwe dikin û bi zimanê dijmin diaqivin. Ewa xerab e. Di dîroka me Kurda de a guhiştî ku em bişkin eva ya ye. Niha mamoste jî anî ser ziman bê enkesê çawa malbatna vedigerîn Efrînê. Baş e ev ê vedigerin Efrînê çiqasî tên revandin, çiqasî pere ji wan tên stendin, çiqasî tên zindankirin, bi heyva dimînin, bi sala dimînin. Ma vana giştî ev çi kiryar in evana? Kiryarê herî hovane ne dijî miletê Efrînê. Ya din mal û milkê vî miletî, mal û milkê vî miletî yekcar çûye. Dar û daristanê wana çiqas dar hatine birîn. Yanî dewleta Tirk ne tenê bi buneya munasebata êrîşê Kurda dike. Niha wek te got di vê mehê de û di salê çûnê de jî sê kesayetê birayê hevdu min ew tune kirin cindêrisê. Yanî ne tenê evana ne. Wer ser ola Êzîdî. Ola Êzîdî dixwazin tune bikin yekcar ji Efrînê. Yanî ê herî herî ku zirarê mezin dîtine ê mezin ew ola Êzîdî. Ji xwe Kurda giş a dîtî lê a taybetmendiyek wê nayê ew xelkê me yê Êzîdî ku li wê derê ne. Çi bi serê wan kirine çi nekirine. Her gorek wan mayî. Ji gorê ê ê ê ê misilman e ji wan ew dibêje misilman. Gorê wan misilmanan jî tune kirine lê ê Êzîdiya ji binî qet rakirin. Ji binî qet rakirine. Ji bo vêna jî gunehkariya herî mezin ev e. Yanî di dîrokê de û di qanûniyên di zagonê navnetewî de gotî lêvegere dagirkirina dewleta Tirk ji Efrînê re divê îtîraf bibe û ev dewleteke îhtîlal e. Belê. Birêz Ebûd te behsa rakirina goristana kir, xerabkirina goristana pîroziyên gel. Di milê rewşenbîrî de hûn çawa li vê yekê dinerin? Dewleta Tirk çima heya goristana xerab dike? Çi peyamê bi rêya vê yekê dide? Ev peyama yekemîn tunekirina ku bêhna kurdiyetê ji wê dike bê divê wê jî tune bike. Ew giyayê ku derkeve bêhna kurdiyetê ji wê bê wî giyayê ra jî giyakî dideyne. Ew kevirê ê êndara bê çawa ew şêrana bêhna kurdiyetê jê dihat ew qeto meto kirin û hinda kirin. Yanî armanca wan bêhna kurdiyetê ku madem jê bê wê dewleta Tirk wan tune bike. Û ji xwe gotina wan a marûf e ma yanî gotina ha Erdogan got konekî Kurdan zan ku dike hebe ez ê wan tune bikim. Îca Efrîn. Efrîna yanî bihişta Kurdistanê yanî a ku di dilê her kesê Kurd cê xwe girtiye ji hemû alî de wek bîska dijî min got bihişteke bihişteke Efrîn bihişteke ji avê xwe ji darê xwe ji mirovê xwe ji nirxê xwe ji çanda xwe ji hunera xwe ji wêjeya xwe tu çi tiştê bixwazî yê Rojavayê Kurdistanê di Efrîn de yî û ji Efrîn dest pê kiriye. Yanî avakirina avakirina partiyê siyasî Kurdî cara yekemîn rûniştin li Efrîn rûniştin û çûne li Helebê avakirin. Wê dikê gişt Efrîn bûye. Maricanê Kurdî ê wêjeyî ku hatine çêkirin destpêkê ji Efrînê dest pê kiriye. Yanî çi tiştêk me yê ku heye ji Efrîn dest pê kiriye. Efrîn koka Rojavayê ye. Efrîn berxwedana wê ne. Baş e birêz Ebûd em ê peyama mêvanê xwe Mihemed Naso bigirin. Birêz Mihemed carek din em li we vedigerin. Peyama we di salvegera şeşan a dagirkirina Efrînê de çi ye û weke Rêveberiya Xweser em bêjin hûn çi peyamê didin û çi kar û xebat di sala pêş de li pêşiya we hene? Na me hevalê hevalê min jî anî ziman di cem te stûdyo de bi rastî tiştê di hundir Efrînê dibe di dîrokê de caran nebûye yanê. Yani ev texyîr demografî belkî bi dehan mistewtanat çêkirine ji bo xelkên deverên dûr anîne bi cih anîne. û hîro vê kiryarê dikin dixwazin û vê dextê li ser miletî me jî didin meşandin yanî dixwazin ew miletê me yê di wê derê de mayî jî derkeve darê zorê derkeve yanî siyasetekî pêlankirî ye ji qîbelê dewletê Tirkiyê de dixwazin Efrînê vala bikin ji gelê Efrînê ê resen yanî ji bo Efrînê bi yanî ew bikin yanî bi ser Tirkiyê ve bihesibîn û na jî werkirine wek hevalê min jî anî ziman bi rastî yanî ser wîlayetê Antakya ve hîro ew dikin hemû tiştê xwe ziman e ê pere ne yanî her tiştekî di hundir Efrîn de tê meşandin hemî gihê Tirka seqafet çend seqafet yanî gihê Tirkî ye dibistan gihê Tirkî ne hîro ema tiştî û hîro em dibînin yanî Efrîn jî rojane yanî Binpêkirin tê de tê kirin, çi girtine, çi kuştine, çi talankirin, rojane yanê talankirin heye. Bes bibînî yek pere vê re hene digirin, dima tê didin û dikine hepsa. Yanê tiştî ji me tê xwestin em li vê derê em ê çi bikin? Wek Efrînî, wek îro gelê me ê Bakur Rojhilatê Sûriyê yanê ji me hemiya tê xwestin ji ber Efrîn, Perçak ji laşê me ye û îro em dibînin yanî nîzamê jî hinekî yanî ew di wê derê de hatiye çêkirin yanî bedelên Efrînê zatê em zanin Ghota bû deverên din bûn ji ber ve da ew jî bêdeng e yanî ew jî bêdeng e bes tiştê ji me tê xwestin îro em ê tekoşînê xwe di her derêkê de em ê bilind bikin. Hêza xwe Leşkerî em ê xurt bikin. Em ê gelê xwe perwerde bikin ser gelê şerê gelê şoreşgerî yanê em gelê xwe bi giştî em perwerde bikin. Yanê em dibînin rojane yanê Wek Erdogan û xêr jî Erdogan hîro her tim soza didin dibê em ê hêriş bikin hêriş bikin yanê gelê me di Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî de em di wê hazirtiyê de bin di wê ferqê de bin yanê em gelê xwe perwerde bikin ji bo şerekî giran bi ser me de were û êdî tirê jî em eleqetê xwe xurt û berfere bikin. Belê. Baş e. Birêz Ebûd dema me ber bi dawiyê ve diçe ger em behsa rewşenbîra bikin di salvegera şeşan a dagirkirina Efrînê de divê rewşenbîr çawa bigerin û çi kar û xebatên we hene ji bo rizgarkirina Efrînê û xwedî derketina li Efrînê bi kurtayî. Niha Kar û xebatê me yê rewşenbîrî her sal ji xwe Efrîn tê bi bîranîn sal diqede. Em niha îro dîsa jî wekî Yekîtiya Rewşenbîra û di bin sî û sîwana tevdemê de em ê li çerxerêya a Horî ya Efrîn li wê derê ji xwe saet 12 wê sekin hebe û daxuyanî jî hebin û ji xwe îro jî wek dagirkirina Efrînê em ê êvarî Newrozê jî li wê tevêxin. Saet heft û nîv em ê agirê Newrozê wek rewşenbîrê me vê yekê çi peyamê bidin? Yani em peyamê didin dewleta Tirk. Dagirkerên Efrînê em dibêjin hûn çi bikin hûn nikarin wê vîna me bîn û bîr û baweriya me hûn bişkînin. Hûn çi bikin em ê mîna vî agirî di wecê we dibisekinin û em ê heta ku ji me bê nîvsandinê xwe em ê bikin, heta ku ji me bê em ê partiyê xwe yê kurdî bixwazin ku nêzîkî hevdû bin û hewl bidin û beriya di roja jî me civîneke berfireh çêkir, projeyeke kurdî heye li bexçeyê xwendinê weke Gitiya Rewşenbîra em pê re bûn ser xwe ne do şevê di pêr şevê di bû nêzîkî sed kesayetên akademîsyan û textor û rewşenbîr û nivîskar û siyasetmedar me giş amade kirin ji bo yek rêziya kurdî nêzîkbûna kurdî ji ber divê em vêna heta Yanî heta nêzîkbûna me ji hevdû re nebe wê dijminê me xurt bibe. Yanî nêzîkbûna me ji hevdû re wê dijmin qels bibe. Dûrbûna me ji hevdû re wê dijmin xurt bibe. Ê bera ku em nêzîkayê li hevdû bikin. Yanî kesên din jî ji Kurdan hinek partiyê Kurdî ku hene ku nêzîkî nabin, xwe tevlî nakin, ew jî ecendatê wan hene, girêdanê wan ji derve hene. Tu çi şoreşê dinyayê de bigere ev tiştana hene. Yanî tu li vegere Kuba, tu vegere Vietnam, tu vegere a Rûsa, Çi şoreşê dinyayê de hene wê beşek ji wan li hember wê şoreşa ku dest pê kirî yanî wek dibêje muarid. Ê ême Kurda jî em bi hêvî ne ku. Got muarid bin bes muaridê welatparêz bin. Ne di hemêza Tirka de bin, ne ecendê Tirka pêk bînin, ne li Enqera û Stenbolê rûniştî bin. Ew li wan otêla rûniştî bûn û evana di van çeperê şer de bin. Yanî tiştekî wijdanî heye. Em wek rewşenbîr em ne dijî wan kesayetan e. Ew kesayet ne dijminê me ne û ev jî ne dijminê me ne. Em Kurd in. Divê bi wî rengê welatparêziyê em nêzîkayê li hevdu bikin û tişt şaş dimeşe. Xeta şaş dev jê berd. Xeta welatparêziyê va ye, xeta fîdakariyê va ye, xeta rizgarkirinê va ye, a azadiyê va ye. Efrîn li ber çava ye, Efrîn li ber çava ye. Çilo hûn dirin ser gorê çeta hûn fatîha dixwînin û heta roja îro li goristana Şehîd Delîl Saroxan Orokê fatîhak nexwendiye. Yanî ev aya ye, ev rastiyek e. Divê em rewşenbîr em vê rastiyê dibêjin û em bê dirs. Em ne girêdayîn ti partiyan e. Na wek Yekîtiya Rewşenbîr e, em saziyeke a sivîl in, a civaka sivîl in. Ji bo vêna jî heta ku tiştê ku ji me tê li ser milê me, em romana dinivîsînin, çîroka dinivîsînin, helbesta dinivîsînin, gotara dinivîsînin li ser rewşa heyî û bi wijdan em dinivîsînin rastiya heyî em dibêjin. Ne ji kesî ditirsin û ne ji kesî fedî dikin. Belê baş e temaşevanên hêja li vê derê em digihêjin dawiya bernameya xwe ya taybet ji xwe em ê spasiya mêvanê xwe bikin. Birêz Mihemed Neso endamê Dîwana Encûmena Gelan a Demokratîk a Efrîn Şehba ji Şehba yê bi rêya Skype beşdarî vê bernameyê bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Her wiha mêvanê me li stûdyo Ebûd Mixso Hevserokê Yekîtiya Rewşenbîran gelek spas ji bo beşdariya te ya vê bernameyê. Gelek spas ji ked û xebata wir. Gelek spas li vê derê em dikêjin dawiya bernameya xwe her şad û bextewer bin.